Piştî ku malpereke erebî belav kir, ew çekên ku welatê Almanya ji pêşmerge re şandine ji DAIŞ re hatine firotin, birêkarê Wezareta Pêşmerge jî ew nûçe red kir û got, ew çekên ku bi riya welatên hevpeymaniya li dijî DAIŞê ve gihiştine destê pêşmerge bi tu awayekî nehatine firotin. Birêkarê Wezareta Pêşmerge behsa vê yekê dike ku lijneya lêkolînan li ser wan pêşmergeyan jî hatine çêkirin ku ji ber her egerekê çekê xwe firotine û got, Heta niha ew çekên giran yên ku ji bo pêşmerge hatine şandin bi tu awayekî nehatine firotin. Lê dibe ku di şer de ew çekên me ketibine destê hêzên li hemberî me de her çawakî çawa ku çekê DAIŞ jî dikevine destê pêşmerge. Birêkarê Wezareta Pêşmerge bal kişandiye ser hejmara wan pêşmergeyên ku çekên xwe firotine û dibêje 10 pêşmergeyan çekên xwe firotine û ew hatine girtin û lijneya lêkolînan li ser wan hatiye avakirin heta niha jî lêkolîn li gel wan berdewam dikin. Berî niha malpereke erebî belav kiribû ku beşek ji wan çekên ji aliyê welatên hevpeymaniya li dijî DAIŞ'ê ve bi taybetî Almanya û Fransa bo pêşmerge hatine şandin, bi riya bazirganên firotina çekan ew çek bi çekdarên DAIŞ hatine firotin. Lê birêkarê Wezareta Pêşmerge ev yek red kir.